Navê çîroka me ya pêşî Moxtar e. Got zilamekî demekê ji malbata xwe, ji endamên malbatê aciz bû, êdî çi kirin ev meseleyekî din e, ji mal, ji gund derket çû. Piştî salan bêriya gund kir, got ez vegerim ka çi heye çi tune ye. Hat ber erebeya ku diçe gund, siwarê erebeyê bû, erebe ket rê, Tam wê çaxê hat bîra wî û pirsî ji derdora xwe, got, Gelo anha muxtarê gund kî ye? Yekî got, Ma birayê te kirine muxtar, tu nizanî? Wî got, Birayê min kirine muxtar? Gotin, Erê. Zilam rabû li çokê xwe da, kir hawar û gazîn. Gotin, Xêr e, birê te bûye muxtar, tu çima wisa dikî? Zilam got, Bi Xwedê demekê mêr di vî gundî de nemane, loma we ew kiriye moxtar. Çîrokek me ya din bi navê Cixare ye ku yekî çû ber yekî din jê agir xwest. Agir jê girt, cixare xwe pê xist. Yê ku agir dabûyê mêze kir gomlekê wî qetandiye. Ku xarzî here carê nekişîne wê cara xwe bifiroşe ji xwe re gomlekek bistîne. Çîrokek me ya din heye bi navê Kevir. Got zilamekî li ber zarokên xwe kevir da ser kevir. Zarokan got bavo tu çi dikî? Bavî ji wan re got ez kevir datînim ser kevir ku hûn nebêjin wî kevirek neda ser kevirekî din. Ev çi çîrok in? Ev çîrok di pirtûka Efare de cî girtine. Çîrokên Çetîn Lodî ne. Çetîn Lodî kî ye? Ew 1978an de li gundê Lodî ya Dihê ya Sêrtê hatiye dinyayê. Çetîn Lodî bi salan etarî kiriye. Li gund bi gund geriyaye cîh bi cîh war bi war. Di vê gera xwe de di vê etariya xwe de gelek çîrok dane hev û ew çîrok di gelek pirtûkan de çap kirine. Ev sê kurteyên ku me gotin jî hinek ji wan bû. Ji pirtûka wî ya herî dawî ya bi navê Efare ye. Çetîno dî heft heb pirtûk çap kirine, yek jê helbestên yên din çîrok in û ev Efare jî pirtûka herî dawî ye û ji weşanên nayê derketiye, îro ew bi van çîrokên xwe mêvanê me bû, sibê belkî yekî din yan yeka din niha bi xatirê we.